Ev filma me filma strana şikestî, naveroka wê bi rastî şikestî ye. Çîroka di hundirî xwe de hildigirê çîrokeke şikestî ye. Ji ber wê jî me nav jê re hilbijart strana şikestî. Ez naxwazim her tiştê di hundirî çîrokê de bînim ser ziman. Bi rastî ku ez we tiştan em bînim ser ziman em ê filmê bişewitînin. Lê çîroka wê wekî ya her çîrokê ku çêdibin çîrokên rasteqîne ne di jiyana merovan de çêdibin û merov rastî wan tê. Çîroka me jî di hundirî vê filmê de keçeke kurd e li ser gîtarê lê didê. Ji ber gîtara xwe û hezkirina wê ji gîtarê re bîtir xelkê qereçî ew jî li ser gîtarê didin. Grûpekî muzîka kolanan nas dike û di hundirî wê naskirinê de rastî xortekî tê û çîrokeke evîndarî tê çêkirin. Îşte ev bûn me got zehmetî hanê me kişandin di vê filmê de yek sponserî bû. Me karekî xwerayî bi derfetên xwe û bi aboriya xwe kesayetî wekî hemû filmên ku me birêve birî me bir. Zehmetî din di alî jîngehê de. Demê tu dixwazî filmekî kurdî tu çêkî jîngeha Ewropa û jîngeha Kurdistanê ne wek hev diye. Di vir de jî gelek tu zehmetiyan dibînî. Li gor wê me çîrokek ava kir, çîrokeke him kurdewarî tê de hebe û her wiha tê de hinkî jiyana xelkê kurd li Ewropa dibidî diyarkirin. Ev jî ji alîkî din de bû. Lê zehmetiyê wê din çi bûn? Gelek ew alavê hanê ku me dixwastî yê profesyonel di dest me de tune bû. Her wiha Gelek akterê me jî ew ji cara yekem bûn li pêşberî kamîrê radiwestiyan, ew jî zehmetiyeke din bû me me dikişand. Ji xwe cîgirê derhêner Serkewt Mistefa bû, xortekî Zaxo bû, bi rastî gelek cefa û alîkariyeke baş bi me re kir û her wiha cîgirê min din Aştî Şakir û Wênegirê min Alan Husên, bi rastî hemû akteran Daryos, Evîna Welat, Dêrsim, Canyar, Hinê, Biharê ez di hemiyan destxweşiyê dikim ku karibûn wek malbatekê me re kar bikin ji bo ku em bigên encameke bi vî rengî. Tu bixwazî tu bêjî em ji hemî tiştî razî ne û her tiştek bi dilê me bû, na ne wa ye. Karê me encam dayî jî wek naveroka çîroka me yanî hemû tiştek ne bi dilê merov e ta ku tu bigê encama wê dawî.